Dema we baş bê temaşevanên hêja, ji Badînan Satê silav li we bin û bi awayekî rastixwe dê xelekeke nû ji bernameyê morkirin bo heweyên hêja pêşkêş kim. Piştî tîroristên DAIŞ dest bi ser Şingal û çendîn deverên dî de girtîn, bi hezaran welatî bûyne qurbanî û bi dehan cihên gorên bi kom hatîne dîtin û dest bi lêgeriyana van cihên gorên bi kom li deverên rizgarkirî hatiye kirin û kar yê berdewam e bo cînosayîdnasandina Êzidiyan li Şingalê. Erê te çi rada her du hikûmeta kar li ser vî keysî kirîne? Gelo kê kes û karên qurbaniyan qerebo ket? Ji ber çi kes û karên qurbaniyan her du hikûmeta kêmterxem himber vî keysî dizanin? Dê van pirsyara û gelek pirsyarên din jî ji her du mîhvanên xwe yên hêja kin. Hisên Qasim Hesûn endamê Lijna Cînosayîdnasandina Êzidiyan li Hikûmeta Herêma Kurdistanê tu bi xêr hatî ser sera ser çava. Her wiha bi xêr hatina Kawa Îdo Xetarî çalakvanê medenî û çalakvanê Êzidî tu jî bi xêr hatî. Ser çava. Belê hêjayan berî ku em biçina nav babetê xwe de ke ew jî cînosayîdnasandina Êzidiyan di navbera hikûmeta Iraqê û ya herêmê de me raportek amade kiriye da em pêk ve bibînin û em ê vegerîn dayîn û standinê ser babetê xwe kin. Belê temaşevanên hêja da em pêk ve temaşeyê vê raportê bikin. Sê heştî 2014 rojeke reş bû di mêjiya mirovatiyê de û ev roje çu caran li bîra Êzidiyan naçitin. Ji ber ku di wê rojê de li Şingal bi hezaran ji zarok û pîr û kal û jin û keç û gencên Êzidî bûne qurbaniyên destên tîroristên DAIŞ. Û niha bi dehan gorên bi kom li Şingalê hene. Lê weko xelkê Şingalê dibêjin ne bi saxî girîngî bi Êzidiyan hatiye dane û ne bi mirinê jî ji ber ku ew gorên bi kom wekû pêtivî serederî digel wan nahête kirin. Xwedê ew meqbera me divê çê bibê cihê wê yan me navê cihê wê winda bibê û me me divê heta dikire bê ji me re û ew ne dikireke xweş e bes her me divê her hebê û her behtê bikin em ji kur kurê xwe re behtê bikin û winda nebê û lê yan ew ew meqbereke ne sehelî bû tiştekî gelekî zehmet bû me hat û meqbera wan me divê cihê wan siyac bikin û ew bikin û yek pî ne le'bê û ew nebê û cihê wî herî xeyayî bê herî diyar bê û her çavê wanî lî bê û herî mekşûf bê ew bê. Bi dîtina min gorên bi kom Kelşingal hatîne dîtin heta niha ne bi tenê li astê pêdivî de giringî pê nehatiye dan belku herema wekû tiştekî ka xelk pê bête istiqlalkirin hatîne wergirtin. Niha jî de di vî wextê ka em diaxivin jî li rojavayê Şingalê çend gorêt bi kom heyne heke hastîkê di wan hatîne rakirin çi giyanewera birîn çi hatîne li ber lehiyan çûyîne heta niha nehatîne rakirin. Ew hastîk her Çi nebê ev saxî giringî bi wan kesan nehate dan, her çi nebê piştî bûyîna hestî ku li bin erdê de em hîvî dikin hestîkê di wan bêne rakirin û giringî pê bête dan. Ji layekî dî ve êzdî dibêjin dema pîtedanî bi gorên bi kom nehête kirin û hemû ew gorine bêne windakirin bêguman dê kartêkirineke xerab li ser dosyeya Cûnîsaîdê ketin. Hestiyê wan neyêne guhdan, yek neyêt sehne kitê. Ka ew hestî çawa ne, bo hîmayî neyête danîn, ka tiştek lê neyêt, wextê lijnek hat lê nêrî ev meqbere ya çawa ye, çend tê de ne, da alemek zanebit. Heta vê gavê ne hikûmeta Iraqê ne ya Kurdistanê 5 deqîqe ji wextê xwe nekirine tune. 5 yanî ser tişta hemiyê dê axivit, dê yek dê hête kuştin, Di ser axivin bes 5 deqiqa ji wextê xwe nekirine tune û ser cînosayda Êzidiya û xelkê Şingalê neaxivîne. Niha jî di borîna nêzîkî du salan de hejmareke mezin ji awarên Êzidî di nava kampa de jiyaneke pir zehmet diborînin. Bi Xwedê tiştê girêng, tiştê muhim nuha em dibînin, em digerîn ev wed'ek, em tiştekî dibînîn î waqe. Em dibînin çend aware hemû li vê germeyê de, li vê nexweşiyê de kehreb nîne. Em dibînin bi şêvê wed'ê wan, yanî saet di do kehrebê çi heta berê sibê çiyar in, bê xew, bê razan, yanî ev coreke mezin e. Yanî însan lazim e bi ser vî tiştî de binêrê, bi ser halê wan de, bi ser waqeyê wan de. Em dibînin em banga xwe digihîne her mesûlekî, her yekî ke Karibê bi xizmeteke awara bike, xizmeteke wan bike. Her yekî ke karibê ciyê wan bigihîne ciyekî bilind, ciyekî ke yê recwê ke alem vî tiştî bibînê û zanibê. Wez'ê me gelekî te'ban e, wez'ê me gelekî bi zehmet e. Hezarê mala li van kempa de heyne bawer bike nesaxê wan ê mîhtacî misteşfê ye bawer bike nikarin nesaxê xwe bigihîne misteşfê. Li sê heşt 2014 karesateke her re mezin bi serê xelkê Şingalê de hat. Ku bûye egerê wê çendê ku bi hezaran bûne qurbaniyên ewê karesatê li ser destên tîroristên daiş. Lewra Şingalî daxwaz dikin ku giringiyeke mezin bi wan gorên bi kom bête dan ewên ku niha li Şingalê heyn da ku bo cînosaydkirina Êzidiyan bête nasandin. Awarên di nav kampa de jî piştî borîna nêzîkî du salan jî di jiyaneke pir zehmet û sext û dijwar de dijîn û daxwaz dikin harîkariyên bi lez bigihne wan, bi taybet jî di vê werzê havînê de. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat. Taybet bo bernameyê Morkirin. Belê kak Husên heke min ji te dest pê bikin komênta te li ser vê raporta ke hevkarê me Ekrem Derwêş amade kirî çi ye? Gelek spas, ez spasiya cenabê te dikim û spasiya televizyona Badînan Satê dikim ji vê dawetê û bi xêrhatina mêvanê te jî dikim. Ez êvara miletê xwe Êzîdî hemû ka bi xêr dikim. Bi rastî destê îlamê xweş ji vê îhtîmamê û ji vê raportê û ji vê û van heqaîqa ser van gorê wekom û şehîdên me bête xweya kirin. Bes min çîqek hinek mulahedat ser vê raportê heyne bi rastî. Heke bi rengekî akademî, bi rengekî qanûnî tu berê xwe bidê vî raportê. Raport wextê tête çêkirin, ê raport çê dike, المفروض xelfiyeke qanûnî hebe ser mefhûmê meqabir cemaîye. Meqabir cemaîye tarîfa wê çi ye? Dewrê wê, dewrê wê qanûnî el kêzê cînosaîdê de çi tişt e? Ev di do. Asê المفروض الرaport dest pê bike kengê me gor keşif kirîne heta îro yanî heta roja bernamecê cenabê te. Heke ez berê xwe bidime raportê cenabê te. Hestiya dertêxê belakirîne li wê qadê ne net sîyackirîne û yekî hajî nîne tê. Beynema ev du sê heyvin heke raport î nû ba nizanim kengê raport hatî çêkirin bi rastî ke tu nuha çî berê xwe bidê goreyê me hemû hatîne sîyackirin sîyacekî bi qewet û hemû meayîrê duwelî yanî munezemeke duwelî bi me re hatiye û xebîrê duwelî me re hatîne me ev gor hemû siyac kirîne. Ev yek mulaheza ev siyacê me têde nebûne raportê de. Adî heke tu berê xwe bidiye teqdîm dike raport tu wisa jî fêhm dikî ennehu bes bi van gora tu karî cînosaîdê bînî. Yanî ka ev gor bi tune çûn cînosaîd nayê. Nexêr ne wiha ye. Belê pa belgeke giring in yanî. Belgeke geleke giring e destê cenabê te yê xweş bes divê la zilamî deqîq bê peyva xwe qanûnî. Gorê bi ku birayê berêz ez wek endamê lijna bala gelekî aciz im ji texîra karê ser van gora ez gelekî aciz im ji ennehu ev hestî teqrîben wê bine du sala li van qadayna. Ez gelekî aciz im lênnehu gelek ji van hestiya li ber baranê çûn, li ber lêmiştê û avê çûn. Ez gelekî aciz im lênnehu dewara û heywana gelek hestiyê di xwişk û birayê di me û mirovê di me û miletê me birin. Sebebek ji wan sebeba jî lênnehu li fetreke dirîj de ev menteqe li bin destê DAIŞ bûn. Bes pa hinek menatiq heyne ji heyva 12 2014 were li bin destê me deyne. Pêşmerge êd qehreman rizgar kirîne ew menteqa. Me hene gor li aliyê şemaliyê Şingal hatîne ew kirin. Mulaheza min a dîkekê birêz. Heke niha ez û tu hezar gorî bi komil Şingalê em keşif kin. Û her gorekê hezar neferî jî gîtî debê. Ev rêz û ihtiram ji wan gora re û ji wan hestiya re hestiyên min in û bavê min in û birayên min in û xwişkên min in. Bes ev gorê bi kom ne delîlê herê bi qewetirê ji cînosaîdê re. Delîlê herê bi qewetirê heke te divê tu ceraîm ضد الانسانîye, tawanê dijî mirovayetiyê ke te divê tu heq qadî bêjê. Berî gorê bi kom te lazim e delîl hebe ino ev hicûma Daiş û ev tawanê Daiş bi serê me de anîn ev plankirî bû, ev muxetet bû musbeqen. Plan hebû. Berê vê jî jî lazim e tu delîl bînî ino ev a bi serê me kirîn Daiş li ser esasekî dînî ye an li ser esasekî netewî ye an ayînî ye an ser esasekî. Heke ev her do nebin Gorê bi kom wê bina ceraîm di dil însaniyê nabe cînosayd. Belê kak Husên em êne ser van hemû pirsa jî lê em komenta te çi kak Hawa li ser beşê didwê ji wê raportê ew jî li ser rewşa awara wan bû. Her wiha berî tu komenta xwe jî bijî min vê ez bijîme temaşevanên hêja bo cara didwê jî em cêgirê parêzgarê Neynewa berêz Elî Emer Geb'o dikine mîvan Da bê bersiva awara bide, xelkê xwe bide, xwe li gilî û gazindên xelkê xwe bike xwedan lê mixabin bo cara duê jî lêborîn xwestiye û amade nebûye hêvîdar in ku xwe li gilî û gazindên xelkê xwe bikine xwedan ne bi tinê Kak Elî jî hemû berpirsên dîtirê jî. Bilê fermo Kak Hawar. Zor spas. Derbarey bo çonêt min li ser vê parça vîdeoyê. Her ji destpêka hatina grûpên terorîstî ê DAIŞ bo bajêrê Mûsilê dehî Hezeyranê 2014 her wisa hêdî hêdî ew hizir dixwe berfira kirin ku bêne bo devera Şingalê we hemû dît û me hemû dît kecekê çawanê yanî hovatirîn ew kar û kiryarên dijî mirovayetiyê bi kar înan dijî Êzidiya. Ji ber ku Êzidî naziktirîn em karîn bêjîn ayîna li deverê lewma ewan ew çenda bi delî vedît ku bêne Şingalê û me dît kecekê Şingal bûne du beş ew ê çoy bo revî bo serê çiyayê Şingalê jiyaneke zor sext û dijwar derbas kir serê çiyayî. Her wisa beşê duyêşek ew ê çoyê bo rexa welatê Sûriya û êdî hêdî hêdî bo hatin bo welatê Tirkiya û berbelav bûn Êzidî û hatine Kurdistanê û piştî hingî rê vebû ji aliyê pêşmergehê ve rê vebû bo ew ê serê çiyayî û ew ê serê çiyayî jî hatin. Ew arêt me gihine eve merhelek wekû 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 ew arêt me keftîne tê de. Ew Ew rojên sext û dirjwar ew ê serê çiyayê derbas dikirin. Ez di wê baweriyê de me li vî çerxê, çerxê em niho tê de dijîn, tu bêjî ew jiyanê derbas kin nîne ku li vê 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 dinyayê derbas kin. Ew e nexweş, birsatî, tênatî, ber çavên dê û baba zarokê xwe hate veşartin, têlan, neçar bûn. Piştî hatîne Herêma Kurdistanê cihê xweşhaliyê û fere em her dem bêjîn ku xelkê me ê xoragir ê Kurdistanê bi hemû texûçînê dixwe Rolekê ciwamêrane hebû naye ji bîr kirin. Cihê supasiyê ku dergehên malê dixwe vekirin, dergehê dilê xwe berî dergehên malê xwe vekirin, hemû cihên giştî vekirin û û bo dana harîkariyê kenîse vekirin, xwendingeh vekirin, ev tişteke nayê tecbîrkirin. Bo dana harîkariyê heta ku hikûmet ya Herêma Kurdistanê û cihê mixabiniyê hikûmeta Iraqê em yanî nabit navê ji bibînîn ku dana harîkariyê bo wan awarêt me yê Şingalê û êt Êzidî çû rolekê wisa berçav nebû. Ew pirsyar belkî ne ji te re bûn jî ji kak Emer re bûn ku raporta me amade kiribû lê rolê Her du hikûmeta jî û bi taybetî jî hikûmeta Iraqê li harîkarîkirina hawara wan de tu çawa dibînî? Piştî ku wê qonaxa de ez bo te temam bikim berêz, piştî hatîne Herêma Kurdistanê gihne qonaxa qonaxa ya ku çine nav kampa de. Vêt mirov wê çendê ji berçav ket û rêxrawên NGO êt nehikûmî bi tiriya wan ê ku bernameyê wan êt ew ê bûn êt roşenbîrî bûn ew bûn. Demê di karesatê dest pê kiriya Şingalê hatin bo Herêma Kurdistanê li Herêma Kurdistanê kevne di bin xeyma de bi rastî jiyaneke geleke nexweş derbas dikin rojane bê karebî bê avî de. Bê pareyî de herwesa tu kesekî yanî ê xwe xoragir bit jiyana xwe de xaniyê xwe hebit mala xwe hebit êkser gehte qonaxeke nexweş de ev tişte hemû hemû tiştî ji dest bidet demê hatîne Herêma Kurdistanê rêxirawan NGO bi teriya wanê rolekî ê mirovanî derbas kir heqîqeten dane harîkariyê lê gelek gelek erînîş hebûne ew erîneş çî bûne Te dîtî sê çar rêxrawên evê di nêvdewletî êk new'iyetê an ku ê mada de ye an mewad xidaî bi tenê de ye. Ew mihtacî qîmekî bû li destpêkê piştîngî yanî du sê rêxrawa nefsî wî tiştî de ye. Lewma wî îstîfade nedikir. Her wisa min zêd îşaretê bi wê çendê bidam gelek rêxrawa şik awarê me îstexelt kir ji gelek aliyan ve. Ji aliyê kirekariyê ve û her wisa ji aliyê û darayî ve. Ew rêkxerawên xelk istiqlal kirin em bên berê xwe bideyne em bên berê xwe bideyne wî awarî ew ê serê çiyayê Şingalê hatî î nexweş î birsî tênî î li destpêkî pêdivî harîkariyê ye lê demê hataya kirin hate istiqlal kirin ji aliyê hindek rêxirawa ve û niha şik ez daîmen her dibêjim kampê me de her rêxiraweke nêvdewletî her wisa her rêxiraweke navxweyî Di kampa de nivîsîngehê di xwe teyn lê em bêyîn berê xwe bideyne wan nivîsîngehekî di nivîsîngeha de ye. Xelkê me ew ê kampa pir çalakvan tê de hene. Pir ragihandin rojname kar tê de hene. Xwedan şiyan in, xwedan kar in, xwedan hizirê pêşkeftî ne, derçûyê kolejan e, derçûyê peymangehan e. Bi tiriya wan li deverê dît êne damezrandin warê xirawa bila ew xelke bête damezrandin ew xelkê me ê wan devera. Em êne ser van pirsa kakawa. Kak Husên Hekan pirsyar bikin li ser astê navdewletî her du hikûmeta ya Iraqê û ya herêmê jî ta çi radeyî kar kirîne bo cînosayîd nasandina keysê Êzidiyan û yan jî ew komkujiyên DAIŞ dijî Êzidiyan encam dayîn li Şingalê? Kekê Elî me gela cara gotiye ser televizyona nasandina cînosayîdê Du rengî di nasandinê heyne, rengekî siyasî ye û rengekî qanûnî ye, yê qedayî ye. Nasandina cînosayê bi rengê siyasî ji hikûmata deridikeve, ji parlemana deridikeve, ji rêxrawê di navdewletî deridikeve, ji Umma Mutehîde deridikeve, ji heyata û muesesata deridikeve. Nasandina qedayî ji dadgeheke taybet û ji qadiyekî taybet deridikeve. Mesela karê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê û karê Hikûmeta Bexda a Federalî Lijna Bala bi qiyada Kak Mehmûd Hacî Salih Wezîrê Şehîda û Enfala û endamê wê lijnê em çona pênc şeş dewletê Ewropî li wê ziyara me em çona dadgeha Lahayê û em çona muesesatê qanûnî em çona rêxrawê êt Umam Mutehîde li Cinêv, li Fransa, li Belcîka, li Holanda. Li wê ziyareyê me çû ziyaretek me seredanek li sefaratê li Iraqê jî kir li wê derê. Me got daxwaziya miletê Êzidî û daxwaziya hikûmeta Herêma Kurdistanê ino hikûmeta Bexda a federalî harîkar bê ino ev kêze bête nasandin ser astê nêvdewletî. Yek ji wan aliyeta ino me divê Iraq an bibête endam li dadgeha nêvdewletî heta dadgeha nêvdewletî bikaribê selahiya wê qanûnî hebe bêt kar bike. An jî heke nabête endam me rêkê dî jî heyne ino hikûmeta Bexdayê karê dijnê selahiyat muheddeda. Bite vê dadgehê bêt meselen bêje vê dadgehê ya ba to lêkolîna xwe bike te heq heye tu lêkolînî bikî ji dudoyê heyva heşt 2014 û heta nuha an jî tu riqa cografî a tawan hatiye encamdan kirin tu wê riqa cografî bi tenê selahiyê bidî ez lêkolînê bikim heta ev jî bi rastî mixabin me gelek mihawele kirin. Net piştevan bûn li vê babetê. Serokê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê Berêz Kak Nêçîrvan Barzanî yanî li vê ezma a şêr de bi DAIŞ re û li vê ezma malî û qeyrana darayî çar pênc wezîrî di xwe teklîf kirin, lijnek hate çêkirin innehu em ev lijne wî karî bike van belga û delîla bête komkirin û teqdîmî nêvdewletî bike. Bes Qanûn dewlî berê xwe nade te. Kurdistanê ke dewle musteqil e, dewleteke bi serbixwe. Qanûn dewlî dibêje lazim e bi rêya Bexdayê bê, bi rêya Iraqê bê, lên Iraq dewlet e û endama Umema Mutehîde. Mixabin Bexdayê, hikûmeta Bexdayê ev her du ji me re nekirin. Kak Nêçîrvan Barzanî rîsalek taybet taybet ji Ebadî re hêna serokê hikûmeta Bexdaya Federalî daxwaziyê lê dike berî sê çar heyveya inhu harîkar Bexdad hikûmeta Bexdayê a harîkar bê li vî milefî da bête nasandin ke cînosayîdê ji derve heta niha bersiva wê rîsalê nehatiye. Bersiva wê yanî tu rolê hikûmeta Iraqê tu Rolekî îcabî nabînî li vî keysî de? Ez wî rolî hikûmeta Bexdayê mixabin mixabin ez rolekî îcabî nabînim. Hikûmeta Bexdayê divê dadgeheke mehellî li Bexdayê bête çêkirin û biryarek derkeve ênehu ev cînosaîd e. Bes pa îtirafeke duwelî paşî ê wê cînosaîdê nîne. Tu wekû kesekî êzidî wekû kesekî êzidî ev lijna ke ji aliyê hikûmeta herêmê ve hatiye çêkirin tu ji karên vê lijnê radî? Ew îmkaniyat û ew pere û ew tişt û ew li ber destê we heyne tu tu ji karê vê lijnê radî wekû kesekî êzidî? Ez jê radî me bes ne sedased. Her lijnekê astengiyê xwe heyne, her tîmekî newaqisê xwe heyne. Ev tecribeke nû ye ji vê lijnê re. Bi rastî mîzaniyê jî teadel şixulê me kir. Bes pa vê lijnê hema ez heqîqetekê bêjime miletê xwe û bêjime cenabê te jî. Cenabê Serokê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê ev lijna çêkir li hevdeyê heyva heşt 2014. Ji wê rojê de Me bi şeklekî qanûnî û bi sîfeke qanûnî me delîl kom kirin û me şahidhal kom kirin û me meqabirê cemaî me keşif kirin û em li ser şixulîn. Yanî heke ne ji vê lijnê be ev delaîl hemû nedihatine komkirin. Ferqa sehefiyek, îlamiyek, rêxraweke medenî çe kampê an çe şingalê delîlekî bînê û ferqa lijneke qanûnî a muxtes a mu'teref Çe wî delîlî bîne. Delîlê te çendî bi qewî bê, heke te ne bi rengekî qanûnî wergirt bê, ke te sîfeteke qanûnî ya tehqîqî nebê, qazî îtîmadê ser nake. Vêca vê lijnê şolê xwe qanûnî kiriye, hezar mehder tehqîq bi tir jî ma niha heyne mehder tehqîqê qedaî ê qanûnî hemû jî ser meayîrê duwelî, hemû jî mu'teref bihî. Duwelî em li hêviya dadgeheke nêvdewletî ne, qadiyekî duwelî ne de em vî keysî vekin. Em vî keysî heke hat hata vekirin em teslîmî wan bikin. Yanî ev delîl bi tune neçûn. Heke niha heke ev lijne nehat ba çêkirin ev delîl û ev şahidhal û ev aqwal û ev mehder tehqîq hemû ke ji destê me derketbane. Hûn jî hemû zanin hezar keç û jinên me niha çûne Almanya. Wê bûba şoxleke gelek ev zehmet heta tu çî vêce Li ban rûnî û tehqîqê lîkî û ê çûye Yonanê li Yonana û ê çûye Tirkiyeyê li Tirkiyeyê û ê çûye Sûriyeyê li Sûriyeyê. Bes belê. Em ê bitir ên li ser vê babetî daynûstandina kin. Belê te kira behsê ragihandinê we bên ke gelek belge wan kin. Em ê vê pirsyarê ji kak Kawa bikin. Kak Kawa tu rolê mîdyakar û her rojnamevan û her wiha ragihandina Kurdî û ya Iraqî em bên. Berê ku bin ji yên xwe dest pê bikin. Tu li keysê Şingalê de û li keysê cînosayîd nasandina Êzidiyan de tu çawa dibînî? Her destpêka ya karesata Şingalê em bên berê xwe bideyne kecekê ragihandinê çend rolekî giring hebûye. Xala êkê ew e heke ragihandin neba îro roj kesî wê karesatê nezanî. Ev karesata niho heye û her wisa parça vîdeo û ew wênê hatine girtinê û her wisa ew tiştê bi destkeftî ew ku meqabir cemaî gorê bi kom hatine dîtin û hatine hemû hatine tomarkirin. Helbet ragihandinê rolekî gelekî berçav hebû di vî bawerî de. Ew Ew karesata bi temamî hata wênekirin, hata. Parçet vîdeoyê hatine durist kirin, bername hatine durist kirin. Lê min divêt ku ji aliyekî dî ve bi ez behs bikim, em bên berê xwe bidenî ragihandinê şik rolekî nerînî hebû. Ew şik mîna demê radigihandin hinde kes grûpên DAIŞ'ê terorîstî wê dikuştîn ew şik metirsiyeke têxande dilê xelkê me de. Anku em dibêjin bêyî xwe bê meqsed bûne aliyê ku ew Piçek harîkariya wan grûpa bête kirin ji aliyê ragihandinê ve bes herwesa ew data û ew ew ê ku wekû li berokên şerî şik herwesa li pêşmergeyê şik te dîtî her wênegirek an her ku rojnamevanek keyfa xwe çû berokên şerî û data û hejmarê pêş. Rojnamevan eyne wê li nava gorên bi kom de ka kesên agadar e wê ew jî Wê stand upê xwe gotin, xatîmê xwe jî gotin. Emana birayê min kak Hesen îşaretê Pêşevkarî jî hene. Da. Ew lijna hatiye danan ya akademiya profesyonal a, ew kesên ti muxtesin bi wî bawerî, bêguman ew dê karê xwe zanin çawa bikin. Lê ek heke we ragihandkareke diviya, yanî ez lêre dibêjim min dakokiyê ser xalekê dikem, diviya tensîqek hebe di nabeyna Wan lijnet muxtes de, herosa nabeyna wezaretê de ya pêşmergeyê de, herosa a bêguman çengû rojnamevan a ku her rêxraweke nehikûmî demê çiwan gorit bikom, belku destê xwe tavêtê bi kak Hisên bi tişt min bizanit, belku tişt hate guhartin li wî cî nedima, lewma ew şik tiştekî zerar dikete. Belê te çend cihên gorên bikom li devera Şingal hatîne dîtin û Li dîv yanî çend amarên qurbaniyan qurbaniyayne em ê êne ser vê pirsê lê ka carê em hevkarê me li ser hêla telefonê wergirin li Şingalê ka zanibin ew gorên bi kom li Şingalê çi lî hatiye ka rewşa aware jî çawa ye. Mirad dema te baş bê. Dem baş kak Elî êvar baş ji ta û temaşevanê Badînan Sad re. Û êvar baş ji mêvanên te re. Belê Mirad heke tu ji me re behs bikî ew gorên bi kom çawa têne parastin, kî diparêzê, her wiha tu behsa rewşa aware bikî û rolê hikûmetê li di harîkarîkirina wan awareyên serê çayê Şingalê. Belê kak Elî bi rastî kak Husên jî ez destxweşiyê lê dikim. Gelek tişt dane diyarkirin lê bi rastî me dixwest destpêka ku ev kom kêm kêm komên hatîne dîtin yanî bi rastî kêm in jî destpêkê de hatibana li ser sekinandin û weke kak Hisên got yanî siyacekî baş hatiba çêkirin lê mixabin piştî ku hatîne diyarkirin jî Demekî mezin li ser re derbas bû, hetanekî tiştinî pêtivî hatina çêkirin. Ji aliyê din jî ve yanî em bêjin heta nihanekê yanî hê ew karê tê kirin jî kêm e yanî dîva ji nihanekê bitir lêgerîn li ser wan koma çêbûba û girîngî dabanê tê ku li aliyê siyac û hirasê de Lê mixabinî ve em karin mînekekê bêjin, Kak Elî çawanekê satirek bê çêkirin li gorên komkujî yanî sengerek bê çêkirin wî sengerî nedin alî li axa wan bête windakirin yanî bi rastî ev jî cihê rexne ye cihê mixabinî ye. Ji aliyê din jî ve em vegerin ser rewşa awara li Şingalê Kak Elî bi rastî yanî Ev bû du sal li vê germê û vê serma vî çiyayî. Tiştê pêtivî yanî mixabinî ve em bêjin hikûmeta Iraqê û em bêjin parêzgeha mihafeza Neynewa ya Mûsilê hîç rolekî xwe neleyîst û rojekê got serdaneka vî miletî jî nekir. Ewqa zor û zehmetiyê re derbas bû û komkujiyek hate ser serê vî miletî. Ji aliyê din jî ve teqsîrî bi rastî ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ve heye lê mixabinî ve ka em wegîn ji aliyê saziyên arîkariyê ve tiştê ku pêwîst zêde nagihê ber destê miletê me yê aware li serê Çiyayê Şingalê. Her wihanekê ji aliyê din jî ve gelek care rêgirî lê tête girtin ji aliyê sihêla ve jî. Bi mixabinî ve em karin. Bêjin bi rastî yanî pêtiviyê vî miletî serê vî çiya nikar yanî xwe dixwaze bi dest xwe ve bîne lê mixabinî ve gelek cara rê girtin lê tête girtin. Em karin ji Şingalê vê ji xwe re ragihînin. Belê, spas bo hevkarê me Emrad Xaltî ji çayê Şingalê bi me re bû. Kak Hisên kominte te li ser çi ku ew gorên bi kom li wê derê ne gorên bi kom wekû pêtivî nayne parastin hindeka jî axek li dorê ew kirîne belkî hindek jî hatibine siyackirin. Heke ti kominteke te li ser peyva wî hebe dûran dê çina pirsiyareke dî. Xwedê ez destxweşiyê li birayê xwe Miradê dikim. Destê wî xweş. Peyveka li ciyê xwe de bû, peyveka deqîq bû. Bes ez me berî raporta birayê me Mirad me got المفروض me bêtir kiriba, المفروض me zûtir kiriba. Gor gelek hestî me mixabin li ber baranê çûn, li ber ewê çûn, heneka dewar birin û bi rastî berî destê lijna bala jî bigihêta evan gora xelkê henek hestî birin bi linga çûne nêv de, sehefiyêt me û elamiyêt me bi linga çûne nêv de, sehefiyêt ecnebiyêt Ewropî çûne nêv de. Bes pa mesela gor hemû hatîne siyajkirin. Mesela axê ne henek cî meselen gora koma qinê mêrkayê me birayê me mêrkî li qinê. Li sangekê de bûn da heke baranek hat hestiya bi xwe re neba ne kolê me rabû bi dozerê me rabû siyacekî turabî me li ber de daniye bes pa me li ba wî siyacî jî Her me hîmaye kiriye bi siyacekî. Adî berî fetrekê ta malumat ji min re hatin innehu pûş hişk bûye meselen kêrtê cixarekê bi agirekî agir bigihête gorê me û guhişt bû ayekê jî. Min rabû lijnek çêkir û min hênate Şingal û du şefel cenabê qaymeqamê Şingalê harîkariya me kir. Min rabû dora wê hemû Me xeritandin û me kolan de heke sibe agirek jî hat negihêtê. Mesela bi rastî min divê ez di sê mulahedê min ser îlam heyne ino ragihandin çawa ye. Kêzê cînosaîdê mixabin el mefrûd kêzekî qanûnî be yê behd be siyasetê tedexulî nekiriba. Bes waqe hal siyaset siyaset gelek tedexulê kêzê cînosaîdê ke. Delîl انه سوريا ne endama li Dadgeha Nêvdewletî, meşrû qerar teqdîmî Meclis el-Emin hate kirin, Rûsya û Sîn vîto bi kar anî, îhale nebû ji Mehkema Cînayetê Duwelî ye. Bes pa Sûdan û Lîbya tawanê nêvdewletî çêbûn tê de, Meclis el-Emin her do tawan îhale kirin ji Mehkema Lahayê re, me'al-ilm her do dewlet jî ne endam in. Yanî siyasetê dewrê xwe heye. Rojekê Meclis el-Emin wê kombûnekê jî ka, Teswîdekê ser kêzê min û te jî ke kêzê Êzidî û bi rastî tu wê bê tehediyeke siyasî mezin em yanî em nehde ez ê paşî behsa vî mewzûê kim em mihtacî nehde bes mesela ragihandinê bi rastî îlamê me yê kurdî bila kesek yanî rexnê bi sîngekî fireh wergirê îlamê me yê kurdî ne îlamekî profesyonel e ne îlamekî mîhenî ye يعني خلفية كإعلامية أكاديمي من النادر جدا أنه تلبايكي ببيني. ئیعلامێ مەی کوردی ئیهتیمامەکە کافی ب جینۆسایدە ئێزیدیا ژی نەکرد نە داخلێ کوردستانێ نەش دەرڤەی کوردستانێ. بەلێ کاک کاوە بەری ئەم کۆمێنتات وەرگرن دام هەڤکارێ خوەی دی ژی وەرگرن و دووران دێ کۆمێنتاتە لە سەر ڕاپۆرتا وی ژی وەرگرن. بەلێ نها برێکا تێلەفۆنی هەڤکارێ مە قاید شنگالی لگەل مە قاید دەما تە باش بێ قاید لە فەیسبووکێ ئێزدی دە چ هەیە؟ ئەو بابەتێن گرنگ کە بەحس دکن، ئەو ڕەخنێن کە لە حکوومەتا دکن، جێن پەیوەندیدار دکن چنە و داخوازیێن خەلکێ چنە؟ شەڤ باش کاک عەلی، شەڤا تە و هەموو بینەرێت بەرنامێ مڕکرن باش بێ. لە پێش من تێبینیەک هەیە، لە پێش هەر تشتەکی بەردەوامییا بەرنامێ مڕکرن لە هەر خێزانەکە ئاوارەبووی و بنەمالەکە هاتیە قڕکڕن و تالانکرن bi pîroz bergî ji mafê wan kiriye û ez pîroz dibînim hêvî dikim zêdetir bername li ser rewşa Êzdiya bêne durist kirin ne bo Badînan sar bitinê belko li hemû mîdyayên Kurdî bêne durist kirin. Xala here giringtirê serkeftina xwîndkarên Êzdî li seranserî deverên lê Akincî sereray dijwarbûna awarebûnê bûye ciyê dilxweşiya hemû Êzdiya û bi şanazî ve pîroz dikim. Eger em bên behsa rewşa Êzdiya bikin, sebaret bo rewşa Êzdiyan bi geştî û ya awaran û penaberan bi taybetî bi mixabinî ve îş û azarên awaran di demeka kurt de belko bi rojan û heyvan jî nayê ser ziman. Heger em bên babet biterxînin ji pêtiviyên rojane ku aware ji ber dinalin, bê ku berpirs xwe lê bikina xwedan, li zorbeya kampên awara ku êzdî li tê de akincî û bi taybetî xelkê Şingalê. Hatina werzê havînê dîsa birîna awara vekiriye û zorbeya xelkê me yê awara dinalê ji ber nabûna kehrebê ku demeke dirêj li bin naylonên resaniyê de dikine hawar û gazî û erzaq jî li ser zorbeya wan hatiye qutkirin. Her hawara xwe têxina ber berpirsên li pêş 38 berpirsaretiya a Şingalê dikirin bê ku rojekê bergiriyê ji mafê wan bikin. Heger em bên behsa rewşa êziyan bi şêweyekî geştî û bi taybetî li babetên li ser torên komelayetî Facebook têne behskirin, zorbeya rojnamevan û çalakvan û kesanên pispor û nivîserên êzî Dilgiraniya xwe derbirandîne li ser qur'a hatiye kêşan ji aliyê serokhoz û berpirsên Êzdî li ser destnîşankirina şandekî bo welatên cîhanî tê ku giringiyê bidine kesên pispor û şareza li wî barî de ango ew kesên muxtes li barê keysa qirkirina Êzdiya de û li pêş du roja penaberên Êzdî li Meqdûnya wekû her caran ji aliyê îslamiyê tundrew ve Li piştî nevê şevê hatîne hêrişkirin û tirs û nalîn ketiye nav dilên zaroka de, lê çi serokhoz û berpirsê Êzdî ev yek naniye ser ziman û heta vê gavê jî ew penaberên Êzdî li bin tirsiyê de ne û jiyaneka pirzehmet diborînin li ber çavên welatên têne nasîn bi parastina mafê mirov û bergîrî ji mafê rezîl û derdesteran. Belê spas hevkarê me Qaîd Şingalî li ser van pêzayîne. Belê kak Kawa komenta te li ser rapora hevkarê me çi ye? Zor spas bo her du hevalê kak Qaîd û kak Murad. Kak Murad. Ez êm bes destpêkê ya kak Murad. Eker bi kurtî. Eşik eşik li gel kak Murad em ku cihê mixabinî ye ku li parêzgeha Duhokê li vê dawiyê Bordekî mirovayetiyê ê rêxrawên NGO hate damezrandin. Diviya li destpêkê ev borde heba. Yanî tu bê berê xwe bideyê vî bordî, karê wî bordî çi ye? Rêxistina rêxrawa ê nehikûmî ye. Her wisa rêxistina wan kiristên ew ê têne dan bo wan awara. Em bên berê xwe bideyne hemû kempa her wisa Ewan awarêt nav gunda da, ewêt nav heykela da. Bi rastî bi wî şêweyê ê ku tu bêjî harîkarî bigehne ber destê hemû awaran nakehne. Hindek kempa du cara tête dabeşkirin ew kiriste li hindek heykela, li hindek gunda û berûva jî vê çendê şik li hindek ciha cihekê ji nageht. Lewma rêxistiyeke bi temamî ji aliyê parêzgehê diviya li ser kontrolkirina hemû rêxirawa heba da ku wan ew tewcîhata dabanê û hatibane dabeşkirin li ser kampa û li ser ewa û li pê kirista ba yanî pê ewan madê hate wezakirin. Derbarey ke qayd û malperên torên komelayetî bi rastî babetên ê rojane têne belavkirin. Ne her esosa wekû wekû namek esosa dibînim bo wan çalakvana bo wan rojnamevana ne ne hemû mirov hemû wî tiştî reş bînin û her wisa ne hemû mirov erînî û nerînî şik yanî bibînin. Hene babet pêdivîne bêne behskirin nav torên komelayetiyê de babet bi êzdiya ve digirêdayî û hene babet Pêdivî nake tu tu bi azirînî û tu belav bê û tu biçe nav naveroka wê ewê de ku em bijîn silbî bo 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 êzidiya bên. Her wisa tesîrî li nefsiyeta kesayetiya êzidî bike û her wisa torê komelatî divekirîne. Yanî tu nebêje ez ê belav bikem ev e bo min û bo bo du sê hevalên min e, belku hemû cîhan wê dibînit ew ê kesê bivêt bi tiştet wî babetî de. Lewma Torê komelatî hesas in vêt ew babetê bête belavkirin ji aliyê rojnamevanê ji aliyek her kesayetiyekê êzdî hebit ku ew ê ku aktîv bit ew ê ew ê xudan seng bit ew î babetî destnîşan biket ne bi tenê bo rexne bo hilweşandinê bit rexne bit bo avakirinê bit belku. Belê. Belê hekem vegerîne ba Kak Hisên. Kak Hisên. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ya Bexda her wiha her du perlemana berî ku Perlemanê Kurdistanê bête eflîckirin yanî te'tîlkirin heger keysê Êzidiyan keysê cînosayîd nasandina Êzidiyan pesend kiriban yan jî ev keysa gotiban cînosayîd e wê ta çendê bûba harî yanî musaede yan jî tiştekî îcabî ji lijna we re ji karê lijna we re li ser astê navneteweyî. Wê rolekî îcabî anîba, wê piştevaniyeke manewî ba. Bes pa dadgeh bi van biryarê perlemana û munezemata wan naethirê. Na. Aliyeta wê ya taybet heye a qadî û a dadgehê. Ku ev biryareke siyasî bû yanî ke hava dan. Bijnê political recognition, îtiraf siyasî. Heka perlemanê hikûma heta perlemanê Bexdayê an perlemanê Kurdistanê mixabin me diviya bi rastî her doka lijneke taybet aliyeta wê heye. Yani perlemanatê diwelê muteqedim mekanizmekî mekanizmek heye destê te xweş. Ez karim wî mekanizmê ji birayê xwe re jî bêjim bes nehewce ev şixulê wan e ez ne perlemanî me. Mekanizm heye tu lijneke perlemanî çêkî lêkolînê li vê kar li vê van tawana bika, heqayiqa cema bika, meşrû qerar derînê û yu'rad ala teswît û perleman li ser disewitînê. Ev tişt çê nebû. Yani heta hikûma hikûmet hikûmeta Ebadî yani hikûma sulta tenfîdiye biryar da ennehu tawanê serê Êzidiya hatîn û Mesîhiya hatîn û birayê me yê şebek û kakayê wan ev hemû cînosayd bû. Bes vê hikûmetê yanî hema tiştekî şefehî î bi lez got hewa cînosayd û hewa yanî ne lijnek çêkirin, ne qanûnî derbasî wê lijnê kirin, ne lêkolîn kirin, ne hatin li ba xelkê rûniştin. Yanî ve munezematê di me tên ev raporta a taliyê eva eva Umma Mutehîde. Bi sedehat şahidhal dîtîne û çoyne Şingal û lêkolîna xwe kirîne û dîrasete ser kirîne heta netayicê di xwe derê xistîne. Yanî van tiştekî ji vî rengî nekir bi rastî. Pa ez xwe du cara çûme Perlemanê Herêma Kurdistanê. Belê baş e Kak Hisên komenta te yanî bi kurtî li ser ku şandekê çi seredana welatên biyanî ke bi rêka qur'ê yanî kesekî destnîşan kin muxtarekî û wê çew ji ber keysa cînosayîd nasandina Êzidî. Komîta te li ser vê çi ye ke bi kurtî? Xwedê kekê Elî komîta me ji rojê berî we re el mefrûd me aliyetek heba weftek hatba extar kirin û çoynê. Min muşkileke şexsî li gelêkî nîne. Ez endamê lijneke hikûmî me. Ez ne endamê lijneke eşayerî me. Ne baştir bû dîtina te ku kesekî pispor yanî wekî te. Sivîlî me. Heke telb li min heke telb li min bikin ez zimanê Ewropî zanim û min xelfiyeke qanûnî heye û ez Ewropiya re ez şixulî me ez zanim ez çi bîjim û ez zanim ez çawa bîjim. Belê kak Hesen Bes mixabin îtîbaratê di eşaîrî û êd şexsî dewrekî mezin tînin li îxtiyarkirina van vê xelkê. Yanî wextê to bibî nuênerê miletekî tu çiye ji derve yanî المفروض te çiqek xelfiya qanûnî hebê, xelfiyeke siyasî hebê, te zimanek hebê. Zimanek hebê. Xudan bawernameke bilind bî. Vêca bi rastî ji rojê berî were ev li canê çin teşkîlkirina wan min navê yek ji xwe ji me aciz bike ev rexneke weke gotiye am e muşkileke şexsî bêkî re nîne. المفروض bi aliyeke dîtir hat biaxtarkirin û ew aliye heyne bi rastî. Kak Hesên, mixabin. Kak Hesên çend cihên gorên bi kom li Şingalê hatine dîtin û li dîf amarên we yên fermî û qurbanî çend bûyne û kî bûyne? Aya ji bilî Êzidiyan jî li nav wan qurbaniya de hebûyne? Te cewabeke qanûnî vê ya bana? Bêguman. Belê. Kekê me nuha cenabê te destê cenabê te xweş te got ciyê di gorê di bi kom. Belê. Lêennehu ev ne gorê di bi kom in. Ciyê di gorê di bi kom in. Çima? Lêennehu ne min û te gor kirîne. Li wê derê bi zor hatîne gorkirin. Wextê ez û tu hestiyê di xwe diçin li derekê gor dikin, nû dibê gor gor. Bes wextê ke yek milet birayê me birayê me û birayê me û te dikujê û li derekê dike dibêjin nê ciyê di gorê di bi kom. Belê. Ev e yek. Adî îhsaiyeke deqîq ez bidime birayê xwe çend gor in? Gelek ev zehmet e. Ji ber çi? Ewelan me mustelehê gorê bi kom heye, me mustelehê gorê tek me heye. Me li çiyê de bi sedahan cî heye yekî birayekî me Êzidî ji nêze hatiye emrê Xwedê kiriye an ji tîhne fetisiye li wê cî ew jî gor e. Gorê ciyê di gorê dibe komê heta nuha min keşif kirîn ke endamê vê lijnê û ke mesûlê vî milefê gorê dibe kom yanî 28 in. 28 in. Bes ba ciyê di gora û ciyê dî gelekî dî heyne. Sebeba dî çima îhsaiyeke deqîq nîna. Lê niho hinek heyne hîn nehatîne keşif kirin. Asê Hinek cî di me heyne me Til Qeseb heye, me Til Izêl heye, me Sîna heye, me me Koço heye taybet Koço. Nehatîne rizgarkirin. Gorê bi kom ekîd wê li vê ciyê gorê bi kom ekîd wê li vê derê jî keşif bikin. Mesela îhsaiyat çend şehîdî di me li bin van erda dayna. Ew jî îhsaiyeke yanî teqrîbî ye. Ev îhsaiyê jî istinada wê ser çi ye? Eqwalê şahida yîne yê ke me tehqîq vê re kiriye. Ez teqrîben ez dibîjim nêva 1300 şehîdî de heta 1500î. Mesela hel yekî dî li van gora de heye xêre êzidiya an na. Yek gund û komelgehên êzidiyan yanî. A yanî meselen qasdê te hel ev bes êzidî ne an meselen dînekî dî an qewmiyeteke dî tî de heye ereb ew. Bes yanî fehsa tibbî û DNA Hamid Nûwî karê vî tiştî keşif ke. Ez heke tu bêya peyva eqwalê şahida tu wergirî me bes êzidî heyne. Kêrtê hene gor hebin birayê me çîa li derekê vê şartî bin an henekî dî bes me hîş ev fehsa tibbî û muqarena fehsa tibbî me nekiriye heta em cewabeke qanûniyê deqîq bidin. Li dîv eqwalê şahida Lên ê ji nêv xelas bû got gotin ez û mirovê xwe û miletê xwe bûn. Hewa peyva wî şahid e, peyva wî şahid e qanûn e. Em ê êna ser van pirsyara kêwan kes û karên qurbaniya Qereboka û çend pirsyarê din jî lê em vê em bêne ba kak Kawa jî. Kak Kawa tu rolê muesesatên Êzidî, dezgayên Êzidî li Cînosayîd nasandina Êzidiyan de tu çawa dibînî û tu çend ta çend dibînî harîkar in bo nimûne vê şandekî şîne welatekî divê kesên pispor hebin yan jî li gel ev lijnên hatîne çêkirin kak Hisên û wan rêkxirawên tên tu rolê van dezgeha çawa dibînî bo nimûne meselen civata ruhaniya Êzidî rêveberiya kar û barên Êzidiyan bingehê Laliş û gelek dezgehên dî. Em carê bêjîn ew şandê têne çine Ewropa, ew ê çine welatên biyanî. Kî şand çoya û ziviriye ve xelkê xwe agedar kiriye kecekê wî çî bi dest xwe ve înaya. Me eva heta no nedîtiye. Ya dî şik sebaret destnîşankirina şand dest destnîşankirina yanî şanda Her dîsa ez nabînim ku tiştekî rêxistî di nav Êzidî de de hebit, lijneke dest serekî bit ku bi rêx bêxînit ev şande, şande yasayî ye diçita filan welatî. Diçe dadgehekê. Diçite dadgehekê. Ew şande ê çi divêt ew kesên ê akademî ê muxtasib yasayê bin. Ev şanda sebarat Rêxerawên harîkarî bê awarat vên bo awaret Êzidiya. Heta niho ew şanda tinê yanî em bêjîn em qarîn bêjîn milmilaneke bo çêkirina şanda bo derveyî welatî. Mixabinî jî gelek ji bes tinê bes tinê bes tinê çarçove anku îtara têne çêkirin çin bes kecekê çî bi dest xwe veyne pirsiya lêre ye. Heta no şandekî ne dest xwe ve neyne ye. Belê mixabinî yanî karên hizbî jî têkilî van karên dî dikin. Heker em pirsyara demê me kurt maye ez dê vegerî me batek em pirsyara dumahîkê ji Kak Hisên bikin. Kak Hisên xelk kes û karên qurbaniyan dibêjin hûn ê Yanî wekû te li raportê jî de dîtî dibîjin piştî xelkê me bi saxî giyanê wan nehatiye parastin hûn ê kengê rifatên zarokên me dine me û aya kê kes û karên wan qurbaniya qerebok e. Ê bes ez nikarim bi deqîqekê de vê vê pirsyarê bersiv bikim bi rastî bersivê bidim. Heke bi kurtî bê. Min divê ez tiştekî bêjime miletê xwe bi rêya cenabê te û bi rêya televîzyona cenabê te. Ev fermaneke bi serê me hatî, hate dokumentkirin, me delîlêt xwe hemû kom kirin û em li hêviya dadgehekê ne û em dikarin. Rast e me îlam nîne û em ji îlamê re nabêjin lê mesaîlê qanûnî ne em nikarin ji îlamê re bêjin. Ev yek. A dî. Qasî zûtirîn îtirafa siyasî ne qadayê. Bi cînosayda Êzidîya hatiye kirin, bi cînosayda Ermeniya û a Cihuwa û a Rewanda û Yugoslavya û Sîralyon nehate kirin. Ev jî tiştekî gelekî baş e bes îtirafeke siyasî ye. Bes ev tişt ne bi xêra yekî ye. Bi xêra çi tiştî ye? Bi xêra çi tiştî ye? Lêenhu darba bi serê Mûto keftî darbeke mezin bû û zemîrê beşeriyê hêjê hate hêjandin. Ne bi rêya van lijna wan ev necaheta siyasî hatiye kirin. Na, darba bi serê me ketî e mezin bû û mesele mesela dînî bû ji wêkê ew bû. Mesela em ê kengê dest pê kin heke Xwedê bivê em li hêviya mîzaniyekê ne, em bikaribin hûn hemû zanin heta niha amilê emnî ji Şingalê bi rastî musade nedikir. Mîzaniyeke zexm divê tu çîvan hestiya ji bin erdê derêxî û şixulekî qanûnî ser meayirê duwelî. Mesela tewîdê rast e mesela tewîdê wê şixule wê bê gelek şixuleke bi zehmet qanûnî yin. Bes pa dîsa em karin yanî hikûmeta Bexdayê, hikûmeta Herêmê Kurdistanê rolekî mezin bînê ji tewîdkirina vî xelkî û avakirina Şingalê careke dî. Belê belê kak Kawa haka dumahî komêntê te bi kurtî gelek yanî. Bi kurtî. Tenê cenabê te îşaret bi wan dezgehên êt me êt êzidî yanî kedekê rolê xwe çend dîtiye ez sosa dibînim ku rolê xwe bi başî dîtiye û gelek bi başî dîtiye bes em ji bîr nekin Xelkê me yê awara zor bû, lewma rolê wan pat kêmatî hate xoya kirin. Sebaret rizgarkirina wan ew kesên keç û jinêt me ev ê ji destê DAIŞ vedigerên, difelitin û têne hêra. Lê mixabin çû bernameyê bi rêk û pêk nehatîne danan heta niha. Taybet bo wan keça ew ê têne rizgarkirin. Em dibêjînê tehîlê nefsî û sihî çû bername nînin. Ew keça, ew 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 zarwa tête rizgarkirin. Ekser demê tête rizgarkirin çete daliş çete di kempê de bite nexweşê ê derûnî. Belê spas bo kak Hisên Qasim Hesûn endamê Lijna Cînosayîd Nasandina Êzidiyan li Hikûmeta Herêma Kurdistanê her wiha spas bo te jî kak Kawa Îdo Xetarî çalakvanê medenî heke hûn mîvanên bernamê mor kirin bûyî. Spas ji bo cenabê te ve jî. Gelek memnûn spas. Belê temaşevanên hêja li dawiyê jî ez bêjim destxweş bo hevkarên me yên bernamî kak Kamîran û kak Şêro û hemû hevalên dî bo dirustkirina vî stodyoyê nû bo bernameyê morkirin ta xelekeke dî bi xatira we.